Demê pişinyarkiriyê bestina Kongirê Çuarê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ji layê Encûmenê Serkirdayetî û Encûmenê Nawend ve bûye cihê xweşhaliya tev kadir û hevalên Yeketiyê û daxwazê dikin ev kongire bêt bestin û zêdetir neyête paşê xistin ku Yeketiya navêketiyê biparêzin û bi pêdiviyeka serekî dibînin de vê qonaxa Iraqê û Herêma Kurdistan tê de derbas dibît. Kongre diyar e mafekî qanûnî yê her hizbekê ye û kadirên wê hizbê ye heq in yanî berdewam in û ke yê îlhahê dikin çunku wextê kongreyî temam bibî û dîv de şeş mang piştî wê jî eger bêt û kongre neyêt kirinê şer'iyeta vê serkirdayetiyê namînit. Ji min ve pêşiya hilbijartinên Iraqê û Kurdistanê Zarûr e kongre bêt kirinê, çunku tu biçî nav hilbijartinê ti Iraqê û Kurdistanê û encûmenê ti parêzgeha tu li nav mala xwe çê nekî, ez dibêjim derencamê wê gelek baş nabin. Ji ber hindê pêşiya hemî tiştî Yeketî Niştîmanî Kurdistan pêwîstiyekî zarûrî ye heyî ku xwe nî bikit û rêzê di xwe qayimtir kit. Û xwe berhev kir bo kongrê dahatî bi zîtirîn dem û pêdawîstiyên wê hazir kin, çiş evên biçin kongreyî çi pêdawîstiyên dî xwe berhev kin, belê ya gelek giring ew e êketî bişêt êketiya caran vegerînit bîr û boçûnên Êketî bo dirust bûyî vegerînit û êketiyê bikit, êketî nek zeîftir kit belku quwetir bikit û bihêztir bikit da bişêt beşdariyekî kara bikit li hilbijartinên Iraqê de. Bêşik yanî kongre wêzgeheka giring e di jiyana hizbayetî de. Em weko weko êketî weko xelkê êketiyê bînîn yanî ev e biryareka wêrekane bî yanî zor ya cerîane bî bi wan xelkî jî ew xelkê dibêje yeketî ya neşiya kongreyê biketin ya neşî roja kongre tehdîd ketin pena bi xwedê û piştevaniya kadirê dilsozê di vê hizbê dê kongre keyin û dê tiştekê nîşa hemiya deyin ew ê hizira kesê de nebît. Ez daxwaz dikim piştî ew kombûna serkirdayetî û encûmenî navend biryar de ku 53 kongre bête kirin daxwazim ew e nehête paşê xistin ji ber ku pêş întîxabatê Parlemanê Iraqê yê Kurdistanê em wek êketî navmaliya xwe rêk bêxîn û êketiyeka pêşkeftî û êketiyeka serkeftiyane û dirust bikeyn da bişên encamê întîxabatê parlemanî û Iraqê û yê Kurdistanê encamekî gelekî baş bi dest xwe ve bîn. Hevdem 53 demekî guncay dibînin ji ber ku di sal de Herêma Kurdistanê û Iraqê di beramber hilbijartinên giring de ye û êketiyê rolê serekî di vî biyavî de heye. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.